Bajarê Kobanê di şerê dijî DAIŞ de bûyî bingeha şerê gelek giran û di heman demê de jî ev şerê li vê derê bi taybetî tekoşîna li wî derê bûyî sembola vî şerî jî. Niha belgefilmek li ser Kobanê hatiye pêkanîn û rewşa giran ya vî bajarî bi çavê zarokek 8 salî Elvîn de nîşan dide. Di havîna 2014 de bi hezaran endamên Dewleta Îslamî êrişên gelek giran li ser Kobaniyê pêk anîn. Kurdên li vî heremî bi jin û zelam tekoşînek gelek dîrokî anîn holê. Di heman demê de jî di vî şerê giran de gelek xelkên wî heremî dest cih û warê xwe berdan û koçber bûn. Yek ji van malbata Evlînê bû. Navê me Evlîn e. Em ji Kobanê hatine. Em ji bo DAIŞ hatine wê. DAIŞ ew di baba avêt em ji bo DAIŞ hatine wê. DAIŞ hat kî me şarjî kira em jî diviyan. Zarokê me gî çûçik bûn. Em nikarin biriviyana wê. Me hêdî hêdî em riviyan. Got em giştan ber xatê em qopî vebû em hatine te. Apo Bazidî di belgefilma xwe de bi taybetî tekoşîn û xemgîniya Kobanê bi çavên Evlînê nîşa dide. Dibistanê me xweş e. Em derdikevin navberê, em mamoste zarokan dilîstikînê. Em teselî dibin. Kobanê di tekoşîna Rojava de bû sembolek dîrokî. Gund û bajarên wan hatin xirakirin, lê şervanên wan wek navê vê belgefilmê gotin berxwedan jiyan e û hewl dan ku pêşerojek ewle bo zarokên Kobanê ava bike. Kobanî rêzgar nebiya, zarok jî rêzgar nebe. Kobanî rêzgar nebiya, malbat jî rêzgar nebe. Ji ber gişk girêdayî hebûn. Ev şerê dirêj û dijwar nekarî Evlîn û hevalên wê ji hêst û hêviyên wan dûr bêxe. Min xwendin xwe hû kir, ez bes şevê bi xwe boyê hû bikim xwendinê. Merî xwe hû nake xwendinê merî ew nabe xwînan. Êşekê pir giran ev êşekê Kobanê resma wan derdixin. Evlîn bi rûyê xwe yê ken tovên jiyanê di derdora xwe diçîne. Ne Evlîn yê Kobaniyê ne jî Kobanî yê Evlînê ji bîr bike. Welatê xwe hez bikin. Îro ku ne welatê me be, hewayê derkeve eş dibe.